Ez ez pêşî her meserê ben, ez nizane pêşî ser miskak. Her meserê ben pêşî. Nek hez her miskakê pêşî. Feqîra wextê fitarê jî lê. Hevalno min got ez ê skaka xwe û mihela xwe dîsa ez ê kolana xwe ez ê dime xuya kirin. Ev kolana min e. Ev mihela Firatê dibêjinê de. Ev Bekirdûreq soqaqa. Ev jî zarokê me ne zarokê zarokê me ne ê zarokê Kurd e pir in. Her yekî neh dehek in maşallah. Ev jî zarokê me ne. Dixwazim ku kolanê xwe ez bo bidime naskirin, xuyakirin. Wextê fitarê jî belkî her kes di xwarina çêdikê her keskî karê we heye. Ev di vir re derdikeve ser cadê. Heval û ha ji vir û pê de xira nebûye. Ha ev ev mihela me ha ev der hemû bûne toqî û ev rixê me hemî xaniyê me mane. Ev der jî xaniyê mala apê min bû. Ha ev dera ku niha li ba va ereba ev xaniyê mala apê min bû. Ev jî ez bîranînê xwe dîse tênime ziman hevalno. Ev jî ê mala bavê min bû. Ev her du bi xaniyê min ve bûn. Her du xanî xera bûne ji mihelê ema ê min ma û ê ve cîranê dî jî man. Elê hevalno. Ev jî xaniyê berê ne. Ha ev ev cîranê me jî filitîne wisa ew hemû mana. Ama evê dî ji vir û pê de ev hemû bûne toqî. Bûne toqî. Ev ha mektebe ye. Yani ev jî sikaka me aliyê xaniyê min e. Ha ev xaniyê min e evê ku kesk xuya dike. Ev zarok li ber dîwarê me dileyîzin. Ev jî kolana dî ya vî aliyê xaniyê min e. Hemû cîranê min e. Ev cîranê xwe hîn min zêde nedîtine. Yek du do min ji wa dîtine hîn ez negihame. Ez ji ber ku diçim mala û xwarinê û ev ê ha jî hemû cîranê min in. Ha wisa min gozê hinkî dime xuya kirin zarok Mangalê wê çêkin min gozê hinkî wê jî dima xuya kirin. Ev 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 ji kolana min e û ew aliyê dî ew ya wî rixê xaniyê min e ev jî ya vî aliyê xaniyê min e. Disekinim piçekî ji bo ku xweşik xuya bike. Ev kevirê me jî rakiribûn. Heya va kevira jî xera kiribûn, cardî jî çêkirin. Dîsa jî çêkir. Yanî qedexe ye lê belê her her keskî zarok li devê derî xwe wa dileyîze. Ev kolana me ye hevalê. Bi gozê derkevime ser xanê jî lê belê vam ev der da xuya kirin ne hewce ye. Ez derkevim. Wela tu sax bê malî ava. Spas tu bi xêr hatî. Sax bê. Erê wala kolaneke xweş e. Belê mamoste merheba ji te re tu bi xêr hatî. Kolanê me xweş in hemû jî xweş in. Erê. Xêr hatî mamoste. Ez nizanim. Walla mamoste bi xwedê zarok heziriya mangalê wa dikin min got hema zê hinkî wê jî avêjimê de û ez derketim min got zê kolana xwe avêjime ez ê rê we bidim. Walla ez jî baş im ev kolana mala me ye ev mala min e. Xanîm qîza min tê de ye yanî. Rixê din jî min da xuyakirin min got zaroka jî bibînin. Irçî cewê welatê te jî wisa ye mamoste ê te jî qerebalix we pir e. Cihê we jî xweş e qerebalix e te ew tişt dîtine ema belkî ê we bînayet bin ez nizanim ê me em li wekî dî li mehela de ne erê. Erê. İnşallah hûn be İnşallah İnşallah hûn baş bin. Tevde. Erê. Ê rast e. Erê. Ev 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 qîza min e. Çi dikin? Silav ji bo te jî. Gelekî spas malî ava Xwedê ji we razî be. Xêr hatî. Aynen öyle. Kur'an rast e. Ez jî weke we bûm. Eyvallah tu gelekî spas malî eva rehmel dê bavê Xwedê ji we razî bê. Erê wallah min nav dîwara de ne. Ka ez herime serê ban jî piçkî bin me xuya kirin ez werim. Zarok Ev îro li wa ye walla ez ez eleqê xwe ji we naênim berê îro ew xwarina min çê bikin. Qewet bê kurê. Sax be adê spas bi xêr hatî. Ê walla tu sax bê kurê. Sax be. Ev lawkê min e mangalê em dikine Sukurawî de roja em hatin ez te nadime xuya kirin. Roja em hatin jî wî ji me re çê dikir. Erê. Em hatin ji ber goştê mirîşka çêkirin. Îro jî ê pez ji me re çêdike, me got halo wê ji me re birêjê. Bavê wî jî ev jî ê biraş tîne niha. Ez ez bûme Hêda zê hevalê xwe jî ez wî nadime xuya kirin. Ser serê min ser çavê min mamoste silava li we dike. Mamostay li ji Sîlvanê Serdar li we jî dike. Mamosta asmana ve tevra kebab xwaribana bak. Wey tu dengî dike mamosta. Dibê mamosta hatibane me tev de kebab xwaribane baş bû. Ew jî hevalê min jî aşçi ye. Lê belê ti carî li malê ji min re xwarin çênekiriye yanî çilo ka hecî piçikî nimiske me tu çilo dikî. He ez ez nexweşik eslinde me. Hevalê min jî eşçiya. Heft sala heşt sala li Siûdî dişixulî. Nana wela ez heneka dikim got em çi bêjinê de. Ê wela gelekî spas. Hevalê me dibê qewet bê ji wa re. Leyla jî ew jî pîreka Kerboraniya yo ke got dibêjê dibê hevalê min Kerboraniya. Leyla ew jî li Adana dimêne ay. Erê. Gelekî spas malî ev ha. Erê erê. Lê moda wî çû mamosta îxtiyar bûye nema karê zêde. Destê me destê wî. Gelekî spas mamosta rehmet dê bavê te. Xwedê ji te raz be. Ew jî destê me çavê wî. Erê dibiçme tu dibê îxtiyar bûye. Ê heneka dikim mamoste me ne em jî îxtiyar bûne ez ne dibêjime wî tenê ha. Ser te dixeyidê. Ê ne ez jî îxtiyar bûma. Ee. Ê walla niha niha xwarina wî jî xweş e bi Xwedê naxwe. Erê walla walla hêja ye. Quran mamosta. Yanî em çi bikin em karin bawer bike ku yanî ji hemî tiştî re hazir e. Elhamdulillah. Ema layê apê min e jî ha. A a xwarinê wallah çê dike. Mêvan hebin arî min dike. Zelata bê, xwarin bê, çi bê xwarinê wî xweş in. Bi rastî gelek xwarin jî zarokê min dibe ya dê bere bavê min çêke. Weke şorba wî nîskê jî gelekî xweş e. Kebaba, tawa, birinc hemî tiştê wî jî xweş e. Lê belê hêm xwarin min e xwarina wî min e avêtiye bernama xwe yanî. Erê. Menal jî dibe qewet be ji we re. Hê wallah. Wala dibêje dibêje dibê mamosta got jî li vir be ne baş bû. Ê wala kurt qizî tu bi xêr hatî gelekî gelekî spas. Ev jî hevalê min e kebaba çêdikê kurt qizî min got belkî tu hingî ne tê de bûyî. Gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te xwedê ji te razî bê. Nehêle ez bêriya te bikim Quran ez pir xemgînim ji bo te te wê rojê wilo got. Heya qelbê min giştî sekinî bû. Quran. Ê wele gelek gelek spas. Ê wele ew jî ew jî silava li we dikin. Rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê. A ez karim walla erê em karin piçkî li Tarsusê em ne misaîd in xaniyê me apartman e cih nîne em tê de ji ber qedexê jî em naderkevine ji derve. Erê erê walla em karin bi hev re çê bikin rast e. Ji ber qedexê em naderkevine ji derve ne xwe cihê xweş pir in. Yanî li Mêrsînê jî pir in, li Tarsûsê jî pir in cih. Ku em derkevin em karin xwarinê xwe wa çê bikin. Ê dîsa wê zigare bê. Xwarina ji derve zigare ye başqa tiştekî dî tune ye. Me ji bo zarokan jî kebabê xwe tûj nekirina. Me got ji bo zarok jî karibin bixwin. Em bi xwe jî nikarin zêde tûj bixwin. Belê. Walla gelekî spas. Sax bê. Apê te we diezimêne lê û nikarin. Çi dikin hevalno? Ser serê min ser çavê me. Bêje. Baka. Baka ne got dibê me hûn çi dikin hevalno erê. Bêje kurê. Merhaba û merhaba hevalno. Bê navê min Soran e. Navê min Soran e. Aferim kurê min. Bez destê we maç dikim. Ez destê we maç dikim. Aferim ji kurê min re. Erê. Kurd qizî ev hevalê min e. Erê ew silava li te dike ew jî silava li te dike. Wa ew jî silava li we dike. Ew jî min jê re hûn hemû gotine min beriya niha min jê re gotiye ev ji vir e ev ji vir e. Yanî hûn hemû pê dane nas kirin. Heyateke xweş dinyayê de derbas kir. İnşallah. İnşallah erê wala. Dibe inşallah hûn heyateke xweş dinyayê de derbas bikin. Hevala Kurd qizî jî ew jî ji Almanyayê hemşîre ye. Wî ser çava. Her hebî. Yanî qirsilî ye ez ne şaş bim li Almanya dimênê. Gelekî spas malî ava. Sax bê. Silava li we dike, zefere şer dike, çepka didê. Sax bê malî ava. Xwedê ji te razî bê. Wabî, kaweka qestekî kaxez çûyê bikine va û ka demêş nekin wa. He. Ne wilo mamosta. Tu jî çê dike ji hevala xwe re mamosta. Tu tişt dike carna. Erê. Erê min wisa fêm kiribû Gulhat. Navê jî Gulhat e aslında. Yek Gulhat e. Erê. Qersê. Semawerê me jî li wir e piştî şîverî em semawerê xwe pê dixin. Ji roja em hatin ve Em çaya semawer divexwin. Nema dilê me diçêya ser agir. Aferim mamoste aferim. Ya tu xwendevan însanê me yî niha hemî xwendevan in zanene ji dinyayê fêhm dikin. A Wela cihê me xweş e rast e Leyla. Leyla cihê me xweş e wela. Erê. Hem hela me xweş e em gelkî elimînê de jî. Em elimîn hate baş kir muzîkeke me jî veke. Mamosta jî li muzîkê dixe dengê wî gelkî xweş e stranê jî hemû ji Ciwan Haco ne. Ne tu bûyî me te nedî wê rojê tu bûyî abonê wî. Erê bû abone lawkê min got kurê min ji abê xwe re bibe abone gotim ser serê me ser çavê me Guney Qadî Muhammed ser çava tu bi xêr hatî. Erê wella ê xwezî wella erê wella. Xwedê ez bi hisreta vê rojê bûm zanê. Tu bi xêr hatî Selîme ser serê min ser çavê me hatî. Gelekî spas malî ava. Çawa yî xwîşka? İnşallah tu baş bî. Hûn jî sax bin. Hûn jî sax bin inşallah. Ez bo we divekim ev evê got li va bajara û nefesê nastênin min got bere bêhna wa jî derkeve. Xwedê mamosta. Quran mamosta ji te tişkî bêjim. Ma ne vaya Amedê vaya. Ama aha niha dikarê siwar bibe û tu werê. Tu nagihê di du saeta de heya tu werê em ê em ê behra te hêlin û em ê çayê vexwin heya sibihê û sibihî vegera. Polîsa jî derbas bû baş e. Erê wela ew nuqte qedexe heye rast e. Nuqte de wextê ê ku ji derve tê erê. Di nuqtê ku ê ku ji derve tê hinkî piskirêka derdixin wekî di nava sûkê de bawer bike îro dîsa zarok çûn ez bi xwe neçûm yanî min got qey ne dikan nevebûne zaroka got bi xwedê heme bêje nîvê sûkê jî vekirî bû yanî. Te tiştek got keça? Dibe çi? Ha. Ez dibekim we hemûka xwezî we hemûka erê wallah xwezî min vir bana. Zehfe Kur'an bû zûla bî dagirtiya. Na na dagirtiya. Xwedê go ha niha werin taraf jî zehfa û goşt jî ji bû zûla bî heva qesabê min di kolanê de ye ew jî cîranê me ya. Erê. Rast e. Ber Selîme tu çawa yî? İnşallah tu jî baş bî. Ez derketim kolanê jî ema û neketibûnê de min zarok jî derxistin hinkî. Ka got ez kêlîkî me min xelas kir ez ê Nexwe. Wî ya lêborîna xwe dixwazim bi Xwedê. Mamoste tu bi xêr hatî? Gelekî spas tu bi xêr hatî. Silêman Turunc ya Xwedê min got qey Selîme ye. Gelekî lêborîna xwe di serî de dixwazim gelekî spas. Malê ava hûn bi xêr hatin tev de. Mamosta tu jî bi xêr hatî. Quran vî qasî min digot qey Selîme ye. Ya guzlik jî hene ez dîsa jî piçkî ji çavê xwe re ne gelekî ew kim nizanim çima. Navê te û Selîme jî eynî weke hevdû ye û nivîsa we jî şîn e. Zelal Zelal tu bi xêr hatî. Keçam deka bela xwe ji topê vekin karê wer here derbas bi wer herin derbas bin bên ema bes bavêjin. Hayır mavi tabii yani. Daveş tonim. Zarok serê kêlîkî çin topê davêjin û tên nav piyê me. Zelal tu jî bi xêr hatî min dîsa got te jî sax bê malî ava rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ser çava hatin gelekî spas malî ava. Ez bixçe jî dîsa şanê we bikim. Zarok di kolanê de ne serê kêlîkekî wê gokê avêtin. He. Dexem nake Leylê bi Xwedê xebera te ye nivîs ez piçkî destê min jî wisa giran e. Got ez dikevim şîrova we de bernameyê zindî we de ez jî pir pêve dimênim. Heya ez dinivîsim destê min hinkî giran e. Nazê selam canim tu bi xêr hatî tu sax bê. Ez bêjim tu bi kurdî zanê? Nazê. Ê rast e. Xem nake li deng bihsêne bes e. Tu binêrê jî erê. Semawerê me jî ev ê em nahilênin, em qet ji wir nahilênin. Hema em dişon û didarin. Em êvara piştî fitarê pê dixin heya saet yekê şevê di duê şevê em çayê divexwin. Xwedê me xwe çayê kuştiye. Erê, belê. He, hûn li hûn li Mêrdînê dimênin? Gelekî spas malî ava Xwedê ji we razî bê. Ê ka em binêrin ê te te şîrove di qenala min de kirine got mir nebûr dem karin bersivê bidine te yanî em bêjin em bêve em hatina. Nûrşen tu jî bi xêr hatî xwîşka. Çawa yî îşallah hûn baş in. Te di kîjan qenalê belê wela te kiriye rast e. Ka qenalekî ji vayê nêzîk de jî bike. Ha di vêya zindî de pişt re bike. Yanî piştî qedexe dilê me tê de heye wisa li wê derê cihne xweş jî hene me digot belkî em werine wa dera xursê ez bê qey heye. Erê nema mamoste mamoste vê vê heftiyê çê nekir zindî nizanim çima. Min jî jê xwest. Yeke ciwan haco pêxe kurin xweştir e. Yeke ciwan haco veke. Dilê me di wan ra de heye dibêjin dibê zehf ew der xweş in gelek cihê xweş hene lê belê nizanim piştî qedexe xelas bibe karê zaroka wê vebê vêce nizanim wê karibin izna xwe bistênin çilo bikin ez jî nizanim yanî. Ka me binêrin wextê ku tiştine wilo çêbibe tu li wan nêzîka bê em karin bêjine te em bê bay em ê ên. Çemê Reş ew li ku derê ye? Ha wala Çemê Reş em wa dire nas nakin jî em qet nehatine wê derê. Serdar Ciwan Haco veke. Kurê me ez bêjim besin ew çêbûna bere neşewtin. Na na ez bêm besin. Wa ê bi Xwedê belkî jî ne ew bin wê nexweş çêbin. Wa me diçe nêzîkî Diyarbekir ew der. Nêzîka çi nerê ye? Ha. Îlyan hobîlerî tu bi xêr hatî. Ser çavê min tu hatî. Walla em baş in gelekî spas. Ema got hûn baş in, Xwedê zarok mangalê wa çêdikin û min jî min got min hinkî dane xuyakirin û min got ez ê hinkî bo re axivim. Min kolan jî hinkî dane xuyakirin. Hêde Doğunun sesi abi bu akşam yani var mı? Ya kî me ew fam nekir. He na na duh bû duh. Erê eynen wilo. Rast bû. Gelekî spas malî ava Xwedê ji we razî bê rehme li dê bavê we. Xwedê ji we razî bê. Wê zeviyê. Aman aman aman. Ê wela tu bi xêr hatî Ozan Emraz serçavat gelekî spas. Sax bê malî ava Xwedê ji we razî bê. He. Erê eynen wilo ye. Wela rast e. Ya gelê Nisêbînê bi rastî wilo ye ha. Silav silav mamoste gelekî spas. Silav. Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas malî ava. Çima te girt kurên ciwan? Wow. Hmm. Ka bêne. Wê wilo bêne. Afiyet bê ji we re. Eyvallah. Afiyet bê ji we re inşallah. Gelekî spas. Şebeka vê derê hinkî kêmayê wê pir in xera dibê. Erê erê xweşik çê dikin. Kêm dibê nizanim o delîla. Eyvallah êvar baş te re jî silav û rêz ji te re jî. Gelekî spas. Gelekî spas mala we hemû ke ava rehme li dê bavê we. Ez Hêde me ew fehm nekir ku kujen eynî vanlî Te rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Silav ji we hemû kare gelekî spas malî ava Xwedê ji we razî bê. İşler güçler selamlar. Hoş geldin canım benim. Sağ ol teşekkür ederim. Herhalde sen Kürtçe bilmiyorsun. Kürtçe, Kürtçe bilenler e, söylesin çünkü Türkçem yok. Yani bilmeyenler mecburum birkaç kelime söyleyeceğim ama e, bilenler e, desin biliyorum yani. He valla. Eyvallah gelekî spas Delîla malî ava rehmel dê bavê te. Silavê hevalê min wa jî ê hemîka jî li we hene. Ez va kêlîka şanî we dikim, ez dibêm ê ku li bajaran e, ê ku li dewletan e ji bo na ku welat bibînin, welat were bîra we, bêhna we fereh bibe. Ez ji bo wê yekê şanî we dikim yanî rê we didim. Ha, yazmıyor, gem nake tu bi tirkî yanî heyat karê ji xwe bi kurdî tên vîsê tu nizanibê jî gem nake ez ez bi tirkî fehm dikim ez dixwînim yanî. He. Erê. Rast e. Ê walla ji we re jî silav malî ava tu bi xêr hatî rehme li dê bavê û Xwedê ji we razî bê. Ê mamosta çawa bêjim min xwend min li Sûrî dixwend ma bavê min yanî rehma Xwedê lê bê. Îşala îşala zindî kî ji we vekê em ê bên zindiya we niha û kî ji we zindî vekê em ê bêne zindiya we. Vê qet Mücahid tu bi xêr hatî? Welat. Ê kerem kin, kerem kin. Silav û rêz ji bo te jî mamoste. Gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Ez we hemû ka dawetlî dikim lê belê destê min û we nagihê hevdu. Sax bê rehme li dê bavê Xwedê ji we razî bê. Erê walla xwezî walla xwezî hûn hemû hativana. Esra Efe ez nûka duh bûma abona wê îro ez dibêjim. Hevalno ûn ê di qenalê di hemûkî jî ê ku ûn dibînin gelekî spas malî ava xebat xebata we jî xweş bê gelekî spas. Ûn ê tê de ê ku dibînin Esra Efe ûn pev re bibine arîkar. Ûn jî herin ew jî wê bê. Êm ez îro nûka min dît yanê. Esra Efe. Erê wayî tê de ye mamosta. Tê de ye niha. Belê. Leylê we ûn dibînin ûn hemû jî herin çaka wê vexwin ew jî wê bê çaya we vexwe. Îro min dît bi rastî min hinkî li bername ne wê jî nêrî min şîroven jî kirin. Yanî alîkariyê em bi hevdû re bikin em mecbûrê hevdû ne aslında çiqa dû kir kurên. Ez ê piçikî re ji vê derê dûr kevim wala gelek dûman derket. Xwîşke Leylê Micihên Gultekîn Seher Bijî Kedata gelekî spas malî eva rehme li dê bavê ya. Ez ê hinkî derkevime serê ben. Ava serê ben? Ha. Ha, ê de bera. Ez ê hinkî derkevim serê ben jî gelek dûman li wê derê çêbû. Em ê şevekî li serê ben jî rakevin walla. Bera xewa serê bana jî me pir. Walla çekê me serê banin ema. Ev hewşa cîranê me waye cîranê me pêşî ya me jî yê me jî pir pir xweş bû. Ama xira kirin. Gelekî spas malî ev e. Çi bû keça min? Ez ê vedira kişênim. Ha. Wey li ez qurban bim ka were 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 were. Hûn wê dibînin çi dibêje he? Bonçika min dibîn dibê ev jî ev jî keçe ene ene ye. Walla belkî me şîrovene we nedîtin. Hatiye xwe didê nêzîkî min dike dibê ev jî keçe ene ene ye. Eniya nîs pîrka wê me. Erê. Erê erê. Ka bay bay ji wer çêke bê bê heval no merhebe ji we re. Merhaba Û bê silav jî. Ê de ê de vere keçam. Sax be keçika min. Erê. Heval no ew jî qîza min e. Nevîka min e. Qurban bima. Ez ê cîranê xwe jî ji dûratî veşanî wekû mal devê dirîne min got em ê rojekî çayê vexwin. Erê. Gelekî spas malî eva Xwedê Teala ê we jî bihêlê înşallah. Ê welle iyi yayınlar sağ ol hoş geldin canım benim. Gulşîn. Heway we abê mezê hewa we xalo jî di canli yayînê de ye Nîsan. Nîsan. We xalo jî dibêjine te dibê me tu çawa yî? E dibê em te maçî dikin. E heway ûn dengê wê dikin ha. He. Ya hewa wa ûn jî maç kirin wê jî ûn maç kirin. Dibê ez jî wa maçî dikim. İyi akşamlar Gülşin Hanım. Sağ ol, teşekkür ederim canım benim. Silava li keçem wer wer Kurd qizî heye wer. Silava lê bike. Nîsan. Wer wer xaltîkê me ne la Kurd qiziye wer bêjê de bê merheba wer navê Kurd qiz. Merhaba. A, bê merheba ji we re. Bê ez we maçî dikim. Merhaba ez maçî dikim. A, a. Ewa keçika min hûn we maçî dike û silava jî li we dike erê. Erê. Deng nake keçam deng nake. Ev cîranê min ez ê cîranê xwe jî dime xuya kirin ji we re. Erê. Sax bê rehmet dê bavê Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas. Ez ê ji bo hemûka wê maç kim. Gelekî spas malî ava. Xwedê ji we razî bê. Erê. Erê. Ev jî ji ber ku nêzîkî ev ha ev li vî rexê xaniyê me ye ev kolan li her du rexê xaniyê me kolan heye. Ev ê jî û ya dî jî. Erê. Ev hewşa min e. Ama ev jî kolana aliyê dî ye. A, erê erê. Li mihela me gelkî xweş e. Hem ji aliyê însanetiyê ve spas. Hem ji aliyê însanetiyê ve hem em ez tim ez E deme fitarê ye walla rast e. Ê ku karê xwe dikin xwarina xwe çê dikin ew ew pê ve ne ê me jî êm ez ez ti karî nakim ez îro ez îro ti karî nakim ji bo wê yekê tişta min rast e. Erê keç em xem nakê bere hazir bikin. Erê. Erê walla. Îro xwarin ji sikura min derketiye. Wekî dî her royê bêjine wê bê me kaya dayê te îro çi ji me re çêkê. Dawa ûro roviya li min dikin, neviyê min daw dikin dibê me bêriya ûro roviya kiriye gerek tu ji me re çê bikê. A walla memleket pir xweş e. Min qewêtî li qesabê xwe kiriye, qesabê min jî li vê dera xwarê ye. Walla Kürt kızı xwezî. Erê walla. Selam canım benim Gülşîn xanım selam. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Gelekî spas. Xwedê got em li vir bene minê gotibene were yanî iznê got te hatî jî were cem me. Erê. Dîsa jî got tu bixwazê kengî tu were tu bê dayê min re were Mêrdînê ez ê bi te re êm. İnşallah ev îş xelas bibe. Ha Selîme ser çave hatî Selîme Selman êvar baş sax bê rehmet dê bavê te xwedê ji te razî bê. Tu di ku derê de yî îro pê de ez Nisêbînê didime xuyakirin kolanê xwe min dane xuyakirin tu li ku derê bûyî? Vêce hevalekî me yî mêr ketiye de navê wî Selman Tunca. Ez jî vî qasî pê re diaxivim ez dibêm Selîme halo Selîme halo ji min re got dayê got ez ne Selîma me wî ez nêrim way ez dibêm Te ûrik çêdikirin erê. Ez dibêm Selîme halo Selîme halo ez dibêm Selîme ji xwe re Nisêbînê bibîne ez dibêm we. Heya lawik dibêje min dibê dayê dibê ez ne Selîme ma. Min baş nêrî ez dimeyzênim. Selman Tunç ew heval tim dikeviyê de ew jî ji aliyê Mêrdînê ye. Walla min go min go kekê min Xwedê min go li qisûra min nemeyzêne ez dixwazim go hûn min efû bikin bi Xwedê vî qasî min digo qey Selîmê ez pê re diştexilim. Erê. Xwedê îro zaroka jî ew çêkir ez ê hinkî bime ser tu jî bibîne Nisêbînê. Ev tornê min e ji xwe ev nivîkê min e. Ev kolana me ye heval Selîme. Ev ya alîkî xaniyê min e û kolana dî jî li terefê dî dimêne ew jî xaniyê me her du aliyê wê kolan e yanî. Erê. İnşallah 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 wextekî tu werê tu bê dayê were ez ji xwe el Tersusê dimênim tu bê dayê ez hatime ez dixwazim herime Mêrdînê ez dikarim wî çaxî inşallah korona rabe ez dikarim bi te re werim inşallah heya hingî. Tenûrê me jî hene heval no tenûr tenûra min carê di hewşê de bû gon hatê de bana ez ê min ê stiriha bana hevîr min ê çêkir bana ez ê çê bikim lê belê Xalê te çi He xalê te dimeyzênê. Vere bê ez we himêz dikim ez têma rûyê wa jî keçem. Heval no ev der toqî ne. Lê belê ha ev ji vê mihela me pêde ha vê dira go ji xaniyê me û pêde ev der xera xela xera nebûne. Ev derê dî hemû xera kirin. Ew der kirine toqî ê me xaniyê me xera bû bûn. Yanî pir kêmayiyê we hebûn me me çêkirin. Me temîra yanî me pere gelek lê xistin heya me çêkirin. Ha ev erdê ku zarok in hev her du zarok jî di nav de ew xaniyê mala bavê min bû carê. Û cihê ve texsiya jî ew xaniyê mala apê min bû. Xaniyê her du ka bi hevdû ve bû. Heta deriyê bavê min hal vê de cem vê mêwê dihatine mala me yanî hem di vir re em bi ser hevdû de diçûn. Em ne derdiketine kolanê jî. Xaniyê me wilo her sê ka bi hev ve bû hevalno. Û ha ha eynî li vê rastê ha eynî li vê derê weka 100 û 150 metreyî weka 150 metre 200 metreyî xanî sax bê berxên Xwedê emrê te dirêj ke. Hûn çawa ne? Em baş in gelekî spas malî ava berxê sax be Xwedê emrê we dirêj ke. Pîl zeîf e bi Xwedê pîla min hindik maye. Bê aç. Eynî halo ev mela layê apê min li wir bû. Layê apê min ha hal vê dira got dûz min sekinandiye. Mela apê min li wir bû. Hal vî alî ha eynî li vê vê rastê. Di vê rastê de jî ew jî mela layê apê min dûr de bû û. Ha eynî halo li vê rastê diçe ser cedê ew jî anciq ew jî 150 metre anciq hebû 150 200 metre ew jî mala layê apê min bû. Heta du layê apê min li wir bûn û ev jî bavê min û mala apê min bûn. Yanî em hemî em em hemî nêzî hevdû bûn. Em hemî nêzî hevdû bûn. Em wisa li hewîrdor layê mala apê min bûn û ev jî mala bavê min bû, ev jî mala apê min bû. Ev xera bûn. Mala apê min jî gelek ji wa derketin. Hinek ji wa çûne Ewropa, hinek li Stenbolê ne, hinek li Kerboran in. Wisa em her yekî li deverekî bela bûne. Em hemî her yekî bi deverekî de çûne hevalno. Erê. Nexwe yanî em berê pir em bi xwe malbat têra xwe hebûn. Heve Kurd qizî erê her kes koçber bû rast e eynen wisa bû wela. Gelekî spas heq te mala ben gidê ê me hezir dikin ji bo wilo ez me mil serê ben gelekî spas mala we ava rehmet dê bavê we. Min zanîbû wextê şîvê jî lê ji ber ku xwarin çê dikirin Mangal û ew çê dikirin min got hem ez ê wan jî kişênim û hem ez ê derkevim. Ji wextê ez hatim ve min got ez ê kolanê dim xuya kirin. Ez têm çavê we hemû ka Leylê. Ez têm çavê qîza te jî gelekî spas. Mala te ava rehme li dê bavê Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas. Erê. Erê wela amîn. Ê min bi xwe ez rojî nagirim heval nov şeş heft salê min e jî ez rojî nagirim. Nexweşiyê min pir in û ez nikarim dermanê min ew zehf in û ez nikarim jî. Erê. Heval Gulşîn ew hevaleke me hebû navê wê çi bû? Esra Efe. Esra Efe bû ez bê qey. Wê ji bîr nekin Esra Efe. Ez îro ez çûm qenala wê ûn jî ji bîr nekin ûn jê yanî bibin heval jê re. Fitara we hemûka ser xêrê bê. Ê Amedê jî fitar heq te ew jî bi me re bang didê. Erê Şervan. Tu bi xêr hatî Şervan. Gelekî spas malî ava. Çawa yî? Çawa yî berxê min? Tu çima tiştekî nema ta vê jiyê de? Şervan. Berxê molam dixwazin ku qenala te gelkî jî xurt bibe nizanim yanê Xwedê em em piçkî xemleysin em ev însanê me. Şervan tu jî wê wê ji bîr neke hek û ne hevalê hevdû bin esra efe. Herin qenalê hevdû tu jî here û ew jî wê bê. Wala delîla fedakar e bi Xwedê delîla bi her kesî re baz dide. Bi her kesî ve diçe. Erê. Hûn hemû çûne xwarinê wala eyn. Belê. Delîla got tu jî hatî bi xêr îşala heya hingî. Gelekî şev baş malî ev e. Tu jî bi xêr kî ji we werê ez yanî ev êş sivik bibe hek ji xwe ez wextekî werime vir ez we hemûkan qebûl dikim û nê bin bin mêvanê me û wexte ku ez ne li vir bim Tarsûsê jî bim çi hewceya we çêbû dîsa ji min vekin ez ê bor bibime arîkar yanî. Erê erê. Erê maşallah zehf biaqil e maşallah Xwedê bihêlê gelkî wallah erê. Way çûye bi bi têlê dileyîze bi cila dileyîze. Erê. Ya şervan berxêm tu sax bê Xwedê emrê te dirêj kê rehme li dê û bavê te. Ez ê sibe di sibe bêtifaq piçkê zû li xwe rehet jî bikim ez hem canlî jî min gelek kir. Erê wela welatê me pir xweş e. Hem va her du roja bi xêr ez ê kemançê ênim ez ê şevekî çêkim. Yanî îro çi ye îro îne ne sibe di sibe sibe yan lehdê bi xêr yan dişembê ez binêrim yanî wî çaxî wê agahî ji we re ê ji xwe ez ê ji we re bişêmin yanî dor saet niha wa nih û nîva wa duê saetê wa de em ê çê bikin. Bi xêr yanî heya piştî wilo însan bifitirin û xwe rehet bikin. Wê tarîxê de ez ê em ê hunera xwe yî Nisêbînê jî dine xuya kirin. Bi xêr. Şervan nêzî me ben em ê şervan ên ne bernamê şervan dûrê me ya. Nexwe dengê wî jî xweş e ew jî erê. Wa. Me tu divê em bireqsin jî. Walla go Xwedê ciwan ez ku zanim nizanim wilo dinya wisa hingî bûye bi êş û derd direqsa kesekî jî nebatê bi Xwedê. Hingî xemgînî heye û ev êş û ev ew wisa kes nema nema direqisê jî. Erê ez zanim Delîla ez şîrove şîrovê te min tê de dîtin di qenala Şervan de. Aferim ji te re. Xwedê xêra te mezin ke înşallah. Erê wallah. Erê wallah xwezî xwezî Selîme erê erê wallah. Em bê daweta wî ye û em bireqsin. Xwedê Selîme zarûyê min jî gelkî mezin bûne û em dikin û nakin nizanim em tiştekî ji we fam nakin. Ne hijê kiriyê we hene û ne nizanim yanî wisa dilê we ji dinyayê ser e nizanim çima. Pêşî heziriya xwe di wextê xwe de nego em ê çine Ewropa vê taliyê nû ka dilê xwe de dibe em ê herin. Û yanî wext jî derbas bû û ez nizanim. Û zarokê min mane wilo ez dikim û nakim biya min nakin û nazewicin. Kurd qizî ji xwe min jî min digot ez ê ji te pirsim. İşte demek ez jî wilo dibêjim ez dibêm ecebe biya min nakin qismetê nehatiya ez nizanim yanî ez ez qet fam nakim ez dikim û nakim bi Xwedê keç jî biya min nakin û lawik jî biya min nakin. İnşallah erê wallah. Erê erê Kurd qizî wala wala wa te xwe anî. Erê erê wellahî bi Quran ha wilo dikin wilo li min dikin me ka me ne wilo çê nabê law welleh wilo jî çê nabê. Bi Xwedê wilo jî çê nabê. Yanî ê ê xelkê 20 salî ne diçin dil dikevine xelka di xel însana da meselen hijê kiriyê we hena ê me nizanim yanî ev qe emr kirine jî hê ne ew ne ew ne li zanîngehê û ne li vir û ne li dera dî û ti dera jî tiştek nekirin ya biya min nakin nizanim. Na na. Kurd qizî jî weke weke zarûyê min ez dibêjim. Ew jî weke zarûyê min bêkar e. Erê Şervan walla. Şervan bi xwe hê ne mezin xuya dike. Ew bi xwe hê biçûçik xuya dike ama ez nizanim ne ew bêkar e zewicî walla ez wê Ê erê em heqlî ne ha, bi Quran em heqlî ne. Ka ku hûn bûbene dayîk wî çaxî wê fehm kiribana. Ha kurên. Ez têm. Xwedê em heqlî ne. Erê. Erê. Ser xêrê bê Rabbî îşallah. Xwedê miradî bike îşallah. Erê. Xwedê ê min jî mamosteyî xelas kir yanî wê mamostetî kiribana qedrûa wî nehat. Di sala me wisa rabû kete îmtîhanê de, di îmtîhanê de puanê xwe baş bilind standin. Vêca kete postê de niha îsal çend salê wî di postê de dişixulê û em dikin û nakin ewqa çewra wî û evqa însan. Yanî demek hê qismet jî çênebûye nizanim yanî em dikin û nakin biya me nake. Înşallah Xwedê Teala qismetekî qenc bi ser wî ve jî û bi ser we hemûka ve jî ê bêkar ê zewî yanî ciwan bi ser hemûka ve bike û wa kêfxweş bike înşallah wa poşman neke. Erê erê dest pê bikin ve ez têm. Ve ez têm. Înşallah. Xwarin hezir kirine difitirin ji xwe êwa ew bi rojî ne. Dibê dayê were. Xwedê Teala qismetekî qenc bi ser we ve bike. Ez ji xwe kurd qizî min Instagrama te nizanim min got ez ê ji te pirsim min got wextekî tu dev ji me berdê jî. Ana zindin carna em ê Instagramê de xebera me ji hev du hebê. Em ji xwe Gulhat Demir a. Kî ji we bixwaze û bikevine de wî çaxî ez jê zê we qebûl bi yanî a min vekiriye wî çaxî ez jî ez ê we guhdar bikim. Erê. Û heya bi vir Mala we sed carî ava gelekî spas ji bo hemûka û şeva we bimêne xweş. Ji ber ku mala bang da û vav kêlîkeke kêlîke dî wê manga ew kê pêxin wê çayê vêce pêxin. Di hedê bimêne di xweşiyê de şeva we bimêne xweş. Malê ava rehme li dê bavê we. Karê we jî heye ê fitarê ji xwe çûne fitarê. Şev baş.